Belê temaşevanên hêja hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me îro me çend deqe bi ser xist ji ber teknîk di warê teknîkê dike masyak me derket dozalîbûnê li we dikin û em bi xêratina nivîskarê xwe Ezîz Xemcivîn dikin bi rastî jî kek Ezîz romana gelek xweş nivîsandiyê min xwend destî wî û helwesta wî xweş be hêvîdar im ku berhemên winî pir bin em ê li gel Kek Ezîz guftûgoyek xweşik bikin lê him bi xêratina wî dikim him dipirsim divêm Kek Ezîz em hinekî lez herin me wextê xwe deh deqe xwariyê. Ez dixwazim bipirsim gelo sedema vê romanê çi bû? Çima te mijara xwe yekî ermenî girt û romanek li ser wî ha siyasî hat afirandin û te afirand? Kerem bike. Destpêkê di rêz û silavê min ji bo we hinekî derengî çêbû ez jî lêborînê dixwazim ji temaşevanên hêja. Sedemê nivîsandina romana Zabêl ez Ermenî me ji biçûkanî de dibêjim em û Ermeniya hem cîran in hem bira ne em bi hevdûr dijîn di dibistanê be yan jî li taxê be yan jî li welêt be. Ev kêşeya hanê wek ku dîwarekî hatibû avakirin di navbera van her du miletan de û gelek wek dibê xalên tarî tê hebûn, giring bû ew xalê tarî zelal bibin. Yekem sereke bû, tiştê sereke bû ku min xwest ez karibim Ewî dîwarê hanê ewê ku hatî avakirin ku cudahiyê dixin navbera her du miletan ez karibim hinekî ji wî dîwarî biherifînim di riya vê romana hanê de. Wekî dijî min dixwest ez karibim xizmetekê yan ji rajeyekê ji kêşeya miletê Ermenî re bikim. Ermenî biran in, dost in, heval in, cîran in. Ev bû. Gelek spas kek ez min wala pirsê min gelek bûn lê wextê me hinek derbas bû ez ê hinek kin lê xim lê birim. Niha di romana te de agove ji ber lêdanê tade xwe dikuje an dixwaze xwe bikuje. Lê eynî babet mesela me bêjin di zîndana Diyarbekirê jî ka di ber hingî îşkence û tade li me dikirin gelek biraderên me gelek girtî ku dixwestin digot em dixwazin îro bimire ne sivê. Yanî tu vê nêzîkayê çawa dibîne? Xwe romana min hinekî cudayî ji warê zindanê kekê bûbê. Roman jiyana zarokekî biçûk rizgarbûyekî ji fermanê, fermana Ermenî. Ya ku hat serê miletê Ermenî. Ew babet hinekî cuda ji a zindanê lê di giştî de Kurd û Ermenî derdê wan yek e bo belatê ku tên serê her du miletan çi derbiderî be, çi kuştin be, çi zindan be ez dibêjim hemû yek dikin yek cihokê. Herkek ez jî tiştekî din bala min kişand. Wextek min xwend yanî rastî zimanê te jî û gelek xweş bû herikbar bû jî meriv aciz nake. Lê dema hingî îşkence û tade lê dikin li koma Ermeniya keçek ji nav komê direvi lê dîsa jî li komê vedigere yanî xwe dide kuştin dîsa. Di serhildana an şoreşa Dêrsimê jî di dema ku şevekê de hemû zilaman top dikin û davîjî nava êgir, keçek ji nava êgir direve li hemberî xwe serbazekî Turk dibîne lê dîsa jî vedigere nava êgir. Yanî di vir jî ka di hinek tişt dişibin hev du. Tu vê kanî çawa bê yanî ya wî te tu agahdarî ez bawerim şoreşa Dêrsimê jî gelek babetê wan nêzîkî hebe. Min ev winî pêde kir yanî keçika Ermenî ji nava komê derxist û bifilifte lê dema ku wana zulmdar li hemberî xwe dît dîsa reviya nava komê mirin da ber çavê xwe. Li Dêrsimê jî ji nav êgir reviya bireve lê dema li hemberî xwe serbazekî Tirk dibîne dîsa direve nav êgir heta li gora rivayetê divê wê demê serbaz jî ka devançe xwe derdixe xwe dikuje dibêjî demekî ez ji êgir jî xerabtir im. Belê fermo tê çi bêjî? Mamosta romana Zabêl ez Ermenî me gelek çîrok tê dihene, gelek bobelat tê dihene, gelek tişta dinimîne. Lê movika sereke a bêjin Serkîsê Kêvo yê. Serkîsê Kêvo ew rizgarbûyê, ew zarokê rizgarbûyê ji fermanê û gelek Çîrokên din jî ê ku bûyer jî derbas bûne û hin bi kesên din ê ermenî re derbas bûne lê hemû di yek xêzê de dimeşe. Lê pêvajoya wê a sereke çîroka Serkîsê Kêvo ye. Ev wek tu dibêjî yanî dijmin her ew dijmin e, dijminê Kurda bî jî yan dijminê Ermeniya be her ew dijmin e û heman bobelatê bi serê her du mileta de tîne û di wê fermanê de çîroka wê keçika hanê jî ew jî yek ji çîrokê ku rastî ne bi wan re derbas bûye û wî jî bi xwe bi çavê xwe dîtiye. Gelek tiştê wisa li ber çavî derbas bûne. Hem gava ku kerwanê wan kerwanê ku li ber xwe da jotin em jê re dibêjin qefil çîrokê ku bi rê di pêr derbas bûne, çîrokê ku hatiye heta ku gihaye gundê Qoriyê û gelek tişt hene di romanê de hem bi Serkîs re çêbûne, hem Serkîs bi çavê xwe dîtine, hem Serkîs jî ji nasê xwe bihîstine, ji dostê xwe bihîstine yan ji hevalê xwe bihîstine. Kek Ezîz tişkî din jî bala min kişand. Mesela em bêjin di romana xwe de tu destnîşan dikî ku li gor gotinên Ermêna yanî ew kesê ku ola xwe, dînê xwe biguhere netewa wî jî tê guherandin. Lê em binerin roja ke Kurdistan ketî bin em yanî çar perçe bû heta roja îro ya jî berî wê piştî Kurd ne misilman bû lê piştî ola misilmantiyê qebûl kir lê hîn jî ser netewa xwe ye. Yanî netewaya xwe ji bîr nekir. Lê di romanê de dibêjî ku ew kesê ku ola xwe biguhere netewa xwe jî diguhere. Gelo di vir de tu kaniş me re çi bêjî? Ez karim vê naştar bêjim kekê bûbê. Gava gok fermana a Ermeniya rabû, ferman bi bihaneyê olê bû, bihaneyê dîn bû. Û ev kesana ne ji ola me ne. Kesana dixwazin welatê me perçe bikin, dixwazin nizanim çawa bikin. Yanî gelek bihane çêbûn heta ku ev fermana ya rabû. Ew kesê Ermenî gava ku bihata êg nehat kuştin, êg neket ber fermanê di êg reviya, êg jî di xwe dida spart malekê misilman yan Kurdê misilman em wek mînak bêjin ya Kurdên Êzidî ya yan hinek Ereb yan hin bi piranî ew zarokana ew xelkê ku direviyan û diçûn mala wan kesê hanê ew misilman dikirin. Ve rastiyek ev ne nayê veşartin ev rastiya hanê. Ji ber lo jî di romanê de ev rastiya hanê xweşik û eşkere hatî diyarkirin. Kesin hene heta niha em wan nas dikin nijadê wan Ermenî ye lê ana Kurd in. Nijad hat guhertin, ol hat guhertin, di riya misilmantiyê re bû wilo bû. Ev rastiya hanê berî 110 sala ev tiştaya gelekî çêbû û hîn jî em geleka nas dikin ew kes nijadê wan Ermenî ye, eslê wan Ermenî ye lê ew xwe ana Kurd in yan jî Ereb in em wan nas dikin yan Çerkes in yan jî Çeçanî ne. Ev tişteya dirist wilo di romanê de min gelekî ev ya şirove kiriye û min gelekî diyar jî kiriye, eşkere kiriye. Na ez gel te min, yani ez ne qesta min ew, yani ew tiştê te raşê zelal kiriye. Lê qesta min a jî pirsa min ev e, em bêjin Kurd berê ne misilman bûn, darê zorê bûn misilman. Lê hîn jî ka wek Kurd dijîn, hîn jî wek netewekî Kurd dijîn, her çiqas jî ol guherîn jî. Yanî wextê ke di romanê de dibêje ku ew kesên ku ola wan tê guherandin, netewa wan jî tê guherandin. Yanî ez li wê derê pişkî nabêjim. Lê ez tînim ser Kurd ez dibêm ola wan hat guherandin lê Kurd hîn jî wek xwe man, wek netewa man. Tu vê kanî çawa şîrove bike? Min ser Ermeniya gotî di wir de, min ne ser giştî gotiye. Min gotî bi piranî, min negotî yanî giş. Min got bi piranî ol dihat guhertin, netewe jî dihat guhertin. Bi hevdûv girêdayî bû. Yanî ez mînakekê ji te re bêjim, Serkîsê Kêvo ew zarokê hanê gil malek Kurdê misilman xwedî biba, diba dibe biba misilman. Gava dibû misilman jî ol û netewa xwe berdida. Gelek hebû li henikekê bû bê yanî em wana wan nas dikin. Mixabin hîn ji war dibêjin filankesê bafille. Wisa ya ne wisa ye? Kurd Na li ba me jî li Dêrika Çêmaz jî pir hene wer dibêjin ez li gel te min lê min xwest ez wê fêr bim gelo tenê ji bo Ermeniya bû ya ji bo hemû kesên ku Na min wê dikê got ne ne Ermenî tenê Suryan jî çê wisa çêbûye Aşûrî jî wisa çêbûne Ermenî bi piranî wilo bûne ê ku hatin rizgarkirin Lê hinek hebûn jî ne wisa bû. Yani kana mînakekê bêjin Aramê Tîkran. Ma ne di mala Kurdekî misilman de bavî hatî parastin lê ma ola wî jî ma û netewa wî jî ma. Belê. Saet xweş. Kek ez dixwazim tişkî din bêjim yanî em bêjin sala 2005 ya te berî wê piştî wê yanî em gelek bêjên kelîmeyên nuh ket nava zimanê Kurdî. Belê. Yek ji wan jî ji ber ku di romana te de min ew got hevjîn. Yanî ji zemanê berê de ez bawer im tu jî baş dizanî berê me digot jina min yan jinekê digot mêra min an dihat gotin ku jin û mêrê hevdin in. Lê te di vê romanê de qet ew behs nekirî hevjînê hevdin in. Yanî bi rastî nizanim ez bi xwe li dijî vê bêje min belkî ez şaş im ez nabêjim ez rast im. Lê çima te tu jî ka temenê me yani em bi hema me nêzîkî din in temen de. Zemanê berê ev hebû û di vê demê ve jî dê pir hat guherandin ji dêva jin û mêr hevjîn tê gotin. Yani tu û romana te jî ev heye. Nizam bi xweşa min neçûm gelo tu ser vê kaniş mer çi bêjî. Zam di romanê de xwe zimanekî kurdî gelkî paqij me bi kar aniye. Belê. Di romanê giştî de di sê çar gotin dibi beyanî tê de hebin lê kurdiyek xuro ye. A hevjîn li parçeyên din Kurdistanê bi kar tê kekê bibe ne mercik û gulba te li Dêrika Çayê Mazî bi kar neyê yan jî li Qamiş li Hesekê bi kar neyê bes lê li Başûrê Kurdistanê giştî bi kar tê hevjîn. Ziman wisa yekekê bûbê ziman jî pêş didire, ziman jî dikare xwe biguhere, ziman jî dikare ji hemû devoka mirov kare bi kar bîne, ji ber zengîniya ziman ew ku mirov karibe tiştê diristî xweş mirov ji devoka gişa bibijêre û mirov kare di zimanê pê mirov nivîsîne yan jî pê diaxive mirov kare bi kar bîne. Yani qesta te li Başûrê Kurdistanê ev bêje heye ji berê de heye ne wisa? Belê tekez heye. Belê. Ya na kek Abdulaziz yani ez wê bêjim bi rastî jî ka romana te di warê ziman, di warê rêzenivîs, warê rastnivîsê de gelek xweş e. Balkêş e hêvîdar im ku her kesekê kanibin bi dest bixin bixwînin. Yani hem ji xwendina wê mere aciz nabe. Yani vî halê xwe yê xerab vê çavê xwe yê ku baş nabînî jî min gelek zû qedandin. Min bawer nedikir ez kanibim biqedînim. Ji ber ku wextê meriv dixwîne meriv nikarin berde. Yani hem mijar dikişîne û hem ziman pir herikbar e, pir rehet e, pir xweş e. Lê tenê hinek tiştê ku wek ya ez nizanim belkî ez nikarim qebûl bikim. Yani ez bi xwe ji min re hinek ecêb de yani hevjîn. Lê wextê ku parçakî hebe problem tune ye em ê jî fêr bibin bibin. Kek dixwazim tişkî din bêjim. Di vê romanê de cara yekem ez tişkî din rast hatinim. Mesela em dizanin em dibêjin Qoser, em dibêjin Qiziltepe. Lê te gotî Til Emed. Til Emed. Yani ev cara yekem belkî Kurdê Bakur jî nebîsin. Yani gelo te ev bêje ji ku anî ya ev kelime ya jî ev nav ji ku hat. Yani ez zanim Qiziltepe em hûnî mezin bûn, bi Qiziltepe mezin bûn. Qiziltepe helbet bi Kurd Tirkî ye. Lê dûr em vegeriyan navê wê esil Koser lê tenha navekî nuh derxist. Tu kanî vî navî ji ber ev nav ji ku hat, ev nav te çawa bikaranî ji ber ku min qet te bihîstiye ev nav belkî hinkê din jî bihîstibî. Tu hinek vê ji me re veke da ku em Qoser û Qiziltepe jî bi navekî jî ka bêjin. Fermo. Qiziltepe bi xwe Ermenî ye. Yani ew cih û warê Ermeniya ye. Gava ku navê na di fermanê de hat guhertin û Tirka navkî di da ser û kirin Qiziltepe jî. Lê berê Til Ermen bû. Ev ana hîn jî hine kesin Ermenî hene ji Til Ermenawîn. Til Ermenawî yanî ji wê dikê ji wî cihî bi xwe hatine. Kekê bû bê yanî piştî sala 1915 navê Qiziltepe lê hatî kirin. Berê Til Ermen bû. Baş yani ez dixwazim bê yani gelek spas yani ji ber ku tişkî nuh û balkêş jî. Lê Qoser ji ku hat? Qoser jî erê rast Qoser piştî fermanê navê kirin Qoser û dûr kirin Qiziltepe. Du carî hatî guhertin. Yani dagirkera wir dibêjin wisa. Du carî hatî guhertin. Belê. Du carî hatî guhertin. Belê. Di romanê tu behsa Darius Axa kiriye. Ew jî rastî balkêş e. Yani ez dixwazim bi tu bi devê xwe hinekî rewşa Darius Axa veke çi kir çi nekir û bi awakî xwe jî derbas bi. Tu kan hinek behsa Darius Axa jî bike û belê fermo. Kekê bûbê ew axayek bû lê ewî kesê hanê di cihê wek dibêje herêma wî de nedihişt ku ziyan bigihê Ermeniyan an jî Krîstiyanan em karin bê filahan. Ew çîroka hanê jî çîrokek rastî ye. Ew kesana disyak bûn, xwestin nexwestin kirin. Jinek Ermenî û zarokek û mêrekî Ermenî bê guneh kuştin bi kuştinek wilo pir kirêt. Ê ewî Darius Axa jî ew siza kirin, bi wî sizakirina wî na jî ta ku kesekî din wisa li miletê Ermenî neke. Ew wisa bû. Yek ji çîrokê ê romanê ye. Lê gelek çîrokê din tê pir. Belê na rastî ji ber ku ez dixwazim tu bi devê xwe nikê vekî ji ber ku ez ji Dêrika çiyayê Mazî min tu zanî li Dêrikê jî gavxtê qirre Ermenî hanîn gelek Ermenî ketin malê yani hinek misilman ew girtin mezin kirin û parastin heta talî jî yani em bêjin Derîsa yek ji wan bû lê nehiştî talî jî wan bê. Rast. Kesek alên nefse. Rast wilo. Di romanê de gelekî din jî wilo hebûn ne ew tenê gelek jî wilo hebûn. Yani mînakek işte. Yani ew ê sereke ku xelefê şelaş ew ya serkîsê kêvo parastî û xwedî kirî mezin kirî û jin jê re anî. Ev ya gelekî giring in ev ya di romanê de. Ew şivar min ew pirsek yani em bêjin hevdîtin û hevdunaskirina Meryem ya jî Zebel mêrê wê çawa çêbû yani em bêjin çawa hevdudîtin yani pir balkêş bû min xwend apî wî yani îge û mezin kirî divê her filan derece meta xwe yani bi rastî ez naxwazim behs bikim lê gelek balkêş bû tu hinekî xwe dikanî bêşmer vekiş temaşemanê veke Yani çawa hevdu agahdar bûn, çawa hevdu kirin û berê jî gelek jin ji bîr dîtin lê dilî wî negirt ku bizewice. Lê piştî wî û Meryem an jî Gazevîl hevdu dîtin zewacek çêbû. Hinekî duşmen kanibê veke sedema wê, pêvajoya wê, hevdîtina wan û kan wek mîsalekî giştî jî ka meriv nabû fermo. Rewşa a Meryem têr derbas bûyî heman rewşa Serkîsê Kêvo jî wisa bû. Serkîsê Kêvo gava derketina wî na û hîn zarok bû bi destê Kurdekî misilman hat rizgarkirin. Ew Kurdê misilman bi ew xistî hemêza xwe û derxistiyê lê ketî kemînek cindirma Osmaniyan û ew kesayê hat kuştin ji bona Serkîsê Kêvo. Serkîsê Kêvo di gihandina wî a du meha dirêj kir zêdetir jî di qeflê de heta ku gihayî Qoriyê, gundê Qoriyê li cemala Xelefê Şelaş xwedî bûye û mezin bûye û heta ew giyandine ku nû jinekê jî yer bînin. Ji xwe navî jî navkî din dane ser ji bona ku neyê naskirin navî Helûç kirin Hilûç. Navî Serkîsê Kêvoyî lê navî ê din kirine Hilûç. Meryem jî çîrokên wê gelekî Meryem pir êşiyayî û ziyan dîtiyî û eşkence dîtiyî. Lê ew jî bi rewşa Serkîsê Kêvo dê û bavê xwe û birayê xwe û giş winda kirine, giş hatine kuştin. Ew jî li mala kurdekî êzdî xwedî dibe û mezin dibe digihê ber şûkirinê. Li wir meta Serkîsê Kêvo, meta wî na mebestan pê xwe Xelefê Şelaş ew ê ku xwedî kirine, Serkîs bûyî layê wan. Ew ê bi navê Meryem bihîstî ku vay keçe kulo ermenî û hêja ye, xwestine ku ji Serkîs re bînin û di romanê de ji xwe te çîrokê xwendine gelekî gava ku hevdû dîtine tiştekî trajîdya ku pir mezin di hevdîtina wan de hizir dikir Meryem got ev xortê êzdî çawa li min dipirse. Ew wî nagot hîna ez ne êzîdî me. Ez ermenî me. Ji xwe bang dike Zabêl ez ermenî me. Yani em bêjin heger ne ermenî ba belkî Zabêl ew qebûl nekiriba jî ne birê. Tekez û ew xeloyê heyto Meryem xwedan kir mezin kiriye û wî bi xwe sûr bû ku ne qîza wî yekî ermenîkî hêja û maqûlekî ermenî yan jî doktorek yan tiştekî wisa bê bixwaze nedida. Lê nesîb wilo bû ku bi Serkîs re bi şû bike. Serkîsê Kêvo jî di bin sîbera Xelefê Şelaş de xwedî bûbû û dixwest gilayê wî na keçek ermenî bîne ji bona ku malbatek ermenî zindî bikin û giha ew tiştaya û zindî bû û ji wê malê ana bi deha mal çêbûn. Yani komek zarok çêbûn. Ez dixwazim bi vê girêdayê pirsek işte. Yani bi rastî jî ev roman divê bê xwendin yani ne carek du carek gelek bê xwendin û mere bi ser şirove bike û rexnegir jî divê bi çavekî rexneyê vê bixwîn û rexne bike. Yanî pir balkêş e mesela bibêjin Serkîsê Kêvo her xweşî yan dilî wî keçê din negirtî lê talî xutê ev Meryem dîtî yanî dilê wî keliyayî. Di vir de pirsek ji mir çêbû. Yani em dinêrin gelek Kurdê min ya bi Tirkan dizewicin ya bi Ereban dizewicin. Ew zêde bal nakşînin ku ji netewa xwe bizewicin yani nabêjim tiştek yanî Lê ev heye li Bakurê Kurdistanê pir zindî jî yanî gelo ev ji çi tê? Ev ji qelsbûna hîsê netewebûn tê yanî ez nizanim yanî ev ji çi tê? Meriv dikare vê çawa şirove bike û divê Kurd li gora vê romanê ku pir xweş saeta te xweş be te anî zimên divê ew jî wer nekin gelo. Zana ev mijara hanê pir hestiyar e. Bi nerîna min heger hinekî nijadperestî jî tê hebe bes mafê me yê ku nijadperestî tê hebe. Gerek wek tu dibêjî ana te ewro diyar kir çima yê Kurd bi miletê din re wê bizewicin wê çima malekê pê re bi hinkî dir ava bikin Taybetî jinên me gava ku digihên netewên din bi rastî dibin zarokê wan jî diçin ew jî diçin. Ev ya ez jî ez jî vê mijara hanê ez dibêjim heger hinekî mirov nijadperestî bi hizir bike lê mafê me yê ji ber em kêm in. Wekû milet em kêm in em ne pir in. Lê her yekî jî di jiyanê de azad e. Mirov nikare bêje ka te çima wisa kir ya ka te çima ji yek biyanî hez kir ya te yek tirk hez kir ya te yek ereb hez kir mirov nikare. Ev ya. Tiştekî wek dibê azadiya kesane ye lê mirov dikare nerîna xwe bêje hew. Baş e. Na kek yani vira gelekî girîng e. Bi rastî jî mijarek pir bala min jî kişand. Û dîsa jî saeta te xweş eva mînak meriv kane nava Kurda de geş bike. Yani camêr çawa mezin bû, ji ber çi reviya, şev û rojê wî çawa derbas bûn, çi dît û çi nedîtin lê talî talî di nîjada xwe vegeriya. Yani xanimek ji nîjada xwe hanî. Li gora min ev ne nîjadperestî ye. Ev netewebûn e. Qasî ku tê gotin, qasî ku zanîn tînî ziman, divê her miletek, her netewak ji netewa xwe bizewice. Heta tê gotin divê heger tu ji gundê xwe yekê bînî, hebe ji gundê xwe bizewice. Ji gundê te tune be ji bajarê xwe bizewice. Ji bajarê te tune be bajarekî nêzîkî xwe bizewice. Yanî divê Kurd bi Kurdan bizewice. A din ji firehî jî ka bêtirîn em bêjin her netew bi netewa xwe dizewice. Du sebebê wê hene. Yek naqedin û yek jî bêtir netewa xwe diparêzin. Gelek Türkê me, Kurdê me henin bi Türka re zewicînin. Zarokê wan bi Kurdî nizanin, örf û adetê Kurdî nizanin. Hebûna wan ji Kurdî tune. Yani yek jê pismamekî min e ez bêjim. Pîreka wî Türk e lê ne zarokî wî haya wan ji Kurda heye, ne haya pîreka wî heye. Yani tu dibêjî qey tenê ew bi Kurdî dipeyîve ew ji xwe tê cem e. Wekî din malbat, mala wî, zarokî kesek ji tişkî tune ye. Ji ber vê jî mala te ava bû. Yani ew nuqta xweş bû te anî bû zimên. Ez jî li gelim divê meriva bikim. Niha wek rexnakê jî ka min ji bo te hazir kiribû ku elbet ez ne rexnegirim yani ez wek nerîna xwe bêjim lê wek rexne jî kane bê hesibandin yani li gund ez ji ber gundî min loma ez rewşa gundiya baş dizanim. Mesela te gotî li vir camêr zaroka fêrî avzaliyê dike. Lê qasî ez dizanim mesela ev gund bû me em diketin avê her kesek bi xwe ber fêr dibû yanî kesekî ku em ya te zarok fêrî avzaniyê bika tune bû. Ew li Ewropa li hewza di merev darê êk nizanibin wek kursekê dide wan xwe fêr dikin. Gelo tesîra vê ser te çêbû te got ew zaroka fêrî avzaniyê dikin yanî nizanin li ba me tişkî weqe tune bû her kesek bi xwe ber xwe fêr dikirin diketin îşaret yan gal hereketên ku avzanî dikirin bi wan dizîn tenê çend gotin cana hebûn heger nikanîba me re digot destê xwe va dikû nigê xwe va dikû. Lê ev wek avê taybetî wek mamostakî ew fêr kirin yanî bala min kişand. Gelo tu vê ganê şirove bikî me. Ew ev çîrokê di romanê de bi piranî û hemî jî dirust in û yan rastî ne. Ev tiştekî bêjim. Yani ana tê gava ku tiştekî wisa ê muxtar ji Serkîs xwestî ku va zaroka jî fêrî aviyê bike. Serkîs gelek tişt di jiyana xwe dîtin li çemar xistiye û di çemar derbas bûyî, di golar derbas bûyî, di gelek jiyana xwe de gelek tiştê astengî dîtine di avê de wele ji dervî avê de. Yanî pisporiyayî hebû di vê mijara vê mijara hanê de. Lê ne berî 110 sala tê ne hizir bike wek ana avjengehê evê nûjen û ê pêşketî li welatê me heger li welatê Ewropa li Swêdê ya li Elmanya ya li li Swîsra ne wisa ye tekez ne wisa ye lê li gor daxwaziya muxtar û va zarokana jî bera fêr bibin lê negotî avjengehekê taybet çêbik û konkrîta nûjen û bi bilate û bi nizam çi tiştekî wisa tune ye. Ev tiştê hanê wilo biçûçkin ji ber çîroka mezin ve çîrokên di romanê re derbas bûne ji ber armanca romanê ev tiştana roman divêt ava bike. Tê karibe çawa ava bike wê romana hanê tê çawa karibe têxe rêjeya sereke, xizmeta sereke ji armanca ji armancên romanê. Awsa yine gelek tiştê gelek çîrok hatiye avakirin mînak ciwamêrekî doz got çawa ma bêr wê çaxê hebûn kek bû bê. Tiştê wê çaxê berî 110 sala ti carî ez napîvim wana bi nûjeniya anare û bi avjengehê anare. Lê ew kesaya zane bi avê gava ku bi destê zarokekî girt û ew fêrî avê kir ne tiştekî wisa mirov kar bi ser biraweste yani tiştin di hene giringtir di romanê. Belê belê lê lê her tiştî bêjeke ku meraq mere yani xwe meraq dike mesela meraq yani min got ez xwe ji gunda mezin bûm loma çend tiştê eleqerê gunda dikim bala min dikî. Mesela em bêjin wextê avê dikişînin ji bîrê lê hest dikeve bîrê. Yani ji bo min henekî xerîb hat. Belê belê. Qaşî ez dizanim devê bîrê bi qasî hespê ne mezin e. Yani bîrê me av dikişandin cem me behsa wê dikim. Me bi dekla dikişandin ve ew tiştê te got erê rast e hinek bi kera dikişandin bi bergîra dikişandin. Lê bêtirînê me me bi pişta xwe çend însanan me kafiraş ya jî kan berabî bû. Lê min ecêb ji min hat belkî ez şaş bim gelo ew hest çawa ket bîrê. Na tu ne şaş e. Bîrê hespê biçûktir e fermo. Tu ne şaş e lê hege tu xweşik bala xwe bidê giring e tu carek dijî bixwînî kekê bûbe. Di wir dem gotî bîra xerafe. Bîra xerafe ne ew bîrê ê wek vanê groverî teng bûn. Na bîr pam bû û dibi 10 metra jî hebûye. 10 metro jî wek di xaniya bû mînaka kêştar bêjim yanî wilo. Ne ev bîrê groverî ê wilo çî bûn. Bîrê grover jî hebûn. Ê groverî wek metrokê metro û hinekî lê heta binî wilo dipêçan kevra wana dipêçan. Lê ev bîrê xerafe cûreyek din e. Ma min ji bo çi navê xerafe nivîsand ji bo wê ez min şirove jî kiriye di wir de. Yani ew bîra yani nizanim ew li ba me sarinc hene gerçî yani ne sarinc navê. Na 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 sarinc na bîr. Em wê jî bin yani erê yani min wenî dît ber wê pirsî min xwest belkî hinekî din bixwînin. Bala wan jî bikişînin. û her wiha nizanim em derek man mêvanê me henin tunin heyî hebin xêratina wan dikim ser ser çavala tinin. Eger pirsê wan jî hebin hûn kanin pirsê xwe jî ka jî kek Ezîr bikin bi rastî jî ka kek Ezîz însanekî hêja ye em berê ji hevdin nas dikin dostaniya me ji dûr e ye. Vê romana min wekî dî berhemê wê hinek xwendibûn lê ev roman bi rastî gelek xweş e. Yani ez wê bêjim pirsêk ez dikim ev zanetî dikim ji ber ku dikane hinkî din bixwînin serê wan ji tev hebe wekî min. Ji ber wê ez dipirsim. Niha ev bar tişkî din ku bala min kişand dike kek Ezîz. Niha ez bi xwe min qiraştî jî kirî. Yani ez bar aşî mam aşî avê. Berê. Yani min got ya di vê romanê de ji ber ez gundî min tiştê min ku bala min dikişîn tê de hebû. Çi wextê xelkê gelimê xwe tanî ji bo em bihêrin bikin ard navê tu kesî li ser çewalê wan an ser têrê wan tune bûn. Lê vir de te ew jî kirî gelo yani em dibêjin tu dibêjê wextê berê haziriya dike gelimê xwe bişênin êş navê xwe ser lê dikê. Yani ew jî hinek ji min ecêb hat. Tiştê berê bi qasî ez dizanim bi qasî ew gunda jî mezin bûm û min qiraştî jî kiriye. Havînekê sera ser ez qiraşê bûm. Navê tu kesî li ser têra wan an li ser ciherê wan an li ser çikê wan tune bû. Gelo tu ka nibêj me şirove bike te ew nav qelem ji ku hanî ku her kes navê xwe ser lêkê. Kerem bike. Kekê bû bê mişter got yanî gava ku roman li ser van tiştana ava bûyî lê ne armancên armanca romanê tiştekî din e. Lê mirov dikare yanî bibêje ez ê hema bavê xwe ez ê bêjim. Bavê me temenîna ji zaroktiya xwe de zaroktiya xwe de xwe fêrî nivîsandinê kiribû û dikarîbû nav nivîsandina û tîpê heta tîpê îngilîzî jî dixwendin û neçûbû dibistanê. Neçûbû dibistanê. Ê serkîsê kêvo ne gelkî ji bavê mestir e. Ne gelkî yanî hebû xwendin hebû nivîsandin hebû. Gava ku bi nîşanekê li ser çewala nivîsandin wek ana bêjin gundî giş. Genimê xwe didanê û wîna û çendkê din dibirin aş. Wê çawa ew genim ji hevdû nas kiribana? Ez ê pirsekê ji te bikim. Çayê çawa ji hevdû nas kiribana? Divî bû tiştek ser bihata nivîsandin wê ew çawa çawa ji ê dibê bihata naskirin? Na ez pirsa te bipirsî qusûrê me nere peyvî ke peyvet ena min got min qereştî kirî ew genimêkê ew têra ku genim tê ya ew herê genim tê de wextê me el êş dikir ard çêdî û ardî me dîs dixist têra wî derê wê girê da dataniyariyê din. Yani bi vî awî her kesek têra xwe nas dike. Yani wextê min de ez nizanim ez nabêjim te şaş kirî belkî ew wê derê winî bû lê min tu carî di qiraştiya xwe de navê tu kesekî ser têra wan ser ceherê wan ser zîka wan nedîtiye. Lê yani belkî xweşkirin de. Dibe aşê nabêjim tu nerast yani. Na dibe aşê li ba me ne wek aşê li ba we bû. Ê baş e veda jî. Tişkî din yani vana wek min got ne rexne lê tiştê ku bala yani hêvîdar im ez xwe jî hêvîdar im ku Kurd hem vê bixwînin û hem rexnegirê me bixwînin ji ber ku di edebiyata Kurdî de rexne tune ye. Wextê ke rexne tune bi nivîskar bi pêş nakeve li gora baweriya min. Yani wextê rexne hebe me rê şaşiya xwe fêr bibe me rê kêmaniyê xwe bibîne li gora wê romanek din me rê temam bike. Niha li vir dê dîsa jî ya ez şaşim yani mesela me bêjin ji bo Circîs her dibistanê ji te dî gundê wan dibistan tune li gundekî din e. Yani ji bo rehet erûberê mijar dirêj e lê te piskilêt jî ye kir yani wê demê gelo piskilêt hebûn tune bûn. Heta dikarim tişkî bêjim belkî tu dest pê bikê yani wextekî cû de wextê em gund bûn kerek heşa cemaetê kamyonê kirin û dibirin. Gundî ban dikir digot law Ehmed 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 ma ker û kamyon belkî li ba we jî heye tu Yani pir ecêb dihat ker çawa li kamyonê ser bûye. Niha wê demê em ê bêjin hegezna şaş bi dikare 1930 bîstî wan dike. Gelo wê çaxê piştgilê hebû tune bû. Min li cem me tune bû bakir yani bajara min tune lê li gunda hiç tune bû. Kekê bû kekê bû bê Circîs 1930 yani çê bûye. Tenas ne nû gava ku mezin bûyî û çûyî dibistanê 13 14 salî yani dor 40 50yî çawa bisiklet tune bû kekê bû bê bû bisiklet hebû bisikletî hebû wey ma tiştê normal e bisiklet 40 50 de çilî de ne tiştekî balkêş e ne bisiklet hebû. Vallahi ke gul ba me balkêş e bibir ji ber ku ez 10 salî bûm ne şaşim sala bi bisikletê xwe bi bisikletê xwe çû Amûdê û vedigeriya. Erê yani min got yani belkî ne wek ji ber wê ez dibêjim mesela sala bavê min ji gund bavê min ji gund bi bisikletê xwe rûn tanî bajêr û vedigeriya û ew jî duwê hema wê demê de bû ha. Demek ki wê çaxê hûn gelek me pêştetir bûn yani li bakir. Em dê pêşketitir bûn. Yani li ba me tê bîra min yani ez 10 salî bûm 11 salî bûm. Cîpek ji dêrkê dihat. Erê rast. İbrahim bû. Tenê cîpek hebû li hemû gunda sersa yaxtê dihat gund em gî diçû me digolan bibîne piyê. Ya ceme jî ka berî vê çaxê bisikletê wallahi hûn gelek pêşte. Zarê çi digotin jêr digotin bisiklet digo hespê hesinî. Wê dema hespê hesinî bû. Navî hespê hesinî. Belê. Belê ke yani em bêjin bi rastî jî ka roman xweş bû. Yani ez dixwazim mebesta te fêr bibim. Bi nivîsandina vê berhemê gelo te xwest wek erkekî bînî cî mesajekê bide di vir de armanca te çi bû? Mesela me bêjin Aramê Tîgran te dî te jî got ku Ermenî lê malek Müslüman ya malek Kurd ew mezin kiriye lê wî gotî ya jî bavî wî jê gotî ez baş nizanim belkî tu çêtir zane gotî Kurdan xelas kirin heta tu hebe divê tu ji Kurdan xizmet bike. Di vî warî jî gelo te yani bi vî babetî te xwestî çi mesajê bidin? Te xwestî tu jî wek Kurdekî nivîskarekî êş ezara Ermeniya bi romanekî bînî zimên ya wek dehînekî te xwest vî dehinî bide ya jî wek erkekî nivîskarekî Kurd te dît û te ev roman nivîsan û çi qas dema te girt. Û te çi zehmetî û tehde dî ku wextê te ev nivîsand. Ji ber ku ez zanim te gelek lêkolîn jî çêkirî yanî ne hema tu rûniştî û nivîsandiyî. Tu hinek jî behsa vê karê ji me re bike fermo. Belê. Roman bi xwe dora sê sala bi mir ma min nivîsand di nivîsandina wê de û lêkolînê wê de. Roman li ser kalkê hunermendê Ermenî Îbrahîm Kêvo li ser kalkê wî nayê û ez û kek Îbrahîm jî gelekî dost û bira ne. Ev bi piranî jêderê çîrokên ê Serkîsê Kêvo ji ba wî bûn. Lê gelek tiştê din jî ji xwendina min û ji lêkolînê jî min gelek pirtûk jî di vê mijarê dixwendine. Armanc jî me di destpêka romanê de jî got, an em destpêka hevpeyvînê de jî got, min dixwest ew nakokiyê ku hatinibûn çêkirin, yanî kes li pişt wan hebûn, welat li pişt wan hebûn, dewlet li pişt wan hebûn, xwestin va her du miletana ji dûrî hevdû bikin, ji hevdû cuda bikin. Min xwest ez wî dîwarê hanê biherifînim, min hewldane û min xwest jî ez vî vê vî karê xwe diyarî miletê Ermenî bikim û ji wan bibêjim eger di dema fermanê de hin Kurdên ê nezan an jî eşîret hin bi dewleta Osmanî girêdayî bin û destê wan jî tê di fermanê çêbûyê, ez wekû Kurdek, wek nivîskarek ez lêbûnîna xwe jî dixwazim di wê mijarê de û dixwazim ku em û Ermenî tiştê xalê gog me bigînin hevdû em behsa wan bikin. Xalê gog me dûrî hevdû dikin. Ew tiştê nakokiyê gog me dûrî hevdû dikin em wana piştguh bikin. Em lawê îro ne. Kê çi kir û filan çi kir û ê di çi kir ew çû. Ev jî bibe wekî rûpelekî spî di navbera me de û em bi xweşî Wekû bira, wekû cîran, wekû gundî, wekû bajarvanî hevdû em ji nûv de ew ê pêwendiya hanê xurttir bikin û bi hev re jiyanek din bikin. Ev. Belê, gelek spas. Yanî niha ez dixwazim vê mesajê diyar bike ku ya di vê romanê ku di romanê de jî mesajekî heye ku Kurd Ne dijminê Ermeniyan in, heger hatibin hinek bûyer hatibin kirin jî bi dora dagirkeran an bi rêya dîn hatî kirin. Warê ye. Ji ber vê jî yanî em bêjin wek erkekî te ser xwe dîtî û em nivîsandî helbet em li ser erdekî niha dijîn û dagirkerê me yek in, dijminê me yek in, divê em di vî warî de xwe şaş nekin. Ez dixwazim mîsalek min bidim ji bo ku dirêj jî nebe. Mesela yekî Suryanî wextê li zîndanê de bû. Ew jî hat zîndanê qawişa me de bû. Ewilî em pir ecêb nas kirin, dûrê em rûniştin, me jê xizmet kir, me yanî me gelek tişt girt. Camêr em maçî kirin gotin wellahî min nizanîbû heke Kurd ev bin em birayê hevdin in. Lê Xortê me henin bi şaşî tê gihîştinin, dagirker ji wan dibêjin Kurda jî hûn kuştinin, hinek dijminatiya Kurda dikin. Baweriya min de ev romana te jî ka divê warekî de hinek kêmanî dagire da ku hinek Ermeniyê ku ew jî ka Kurdan sûcdar dikin bê vegerin. Min serî jî ka digot doza lîbûnê li hemî temaşevanan dikin me hinekî dereng dest pê kir û wextê me jî kêman kek ev ez dixwazim tu Heq mafê xwe yê talî bi kar bîne. Wextê me hindik bû rastê jî wextê me jî gelek jê derbas bû. Niha tu dixwazi hem li ser vê berhema xwe hem çi berhemê te din henin û çi ji dilê te tê ji bo xwendevanên te, bo temaşevanên te, bo ciwanên Kurd tu dixwazî çi bêje? Em gotinên te talî bigirin û di warî de em bernameyê bi gotinên te xelas bikin, bi mesajê te, bi yanî têbîniyên te Ji dilê te çi tê wê jî kom bik û bêjî fermo. Te gelek pirs di vê pirsa dawî dikirin ez ê hema ji dawî dim. Ez gelek spasiya we dikim Çarpel Media û spasiya te kekê bû vê nivîskarekî Kurdî hêja û navdar. Û spasiya hevalên te ê Google pişt şaşên ew jî ez spasiya hemûyan dikim pişt kamîrê ne. Û ji bo ciwanên Kurd ez hêvî dikim ku em bi xwe karibin zarokê xwe, ciwanên xwe, gencê xwe bi kurdî wan hîn bikin, kurdîtiyê di serê wan de biçînin û di riya strana de, di riya wêjeyê de, di riya helbestê de, di riya folklor de mirov karibe vî tiştî bi zarokê xwe şêrîn bike da ku em karibin nifşekî hezkerê ziman, hezkerê welat, hezkerê çanda xwe biafirînin. Pirsek tazî nav gundî de biyanî tu rewşa edebiyata kurdî an çanda kurdî walî nivîskî dî niha çawa dibîne bi kurtasî vê jî ji ber ku ew jî gelek girîng e fermo. Ez nerîna min dibin weka hineka geleka bi êm xwe ez gelekî baş dibînim. Ez gelekî baş dibînim ta gok ev tiştê bêserûberî jî çê dibin ew bi xwe jî sûdekê didin. Dibîn mana hinek hene rexneya ev kesên di Facebookê de yan jî di sosyal medya de te dît bi wek belavkirinek lezgîn e. Lê baş e ku bi kurdî mijûl dibe. Çêtir e ku ew kesê hanê her bi erebî ya tirkî ya farsî mijûl bibe. Ê min nerîna min de eger ana wek dibêje tovekî nû bişkiviye dibe paşerojê de jî bibe darek bi berhem, berhemdar. Ê min nerîna min de mirov navtêdanê bike, navtêdana van kesana bike, nifşê nû be yan jî kesên mezin bi xwe fêrî zimanê kurdî bike. Ez dibêjim çiqas ku em bi zimanê xwe mijûl bin wisa baş. Wê wisa rajeya wêjeya kurdî bike. Em jî yani gava me dest pê kir me em nûjen me tiştek nizanîbû. Lê hê hino hino mirov kare xwe pêş dibixe, mirov kare binivîsîne û mirov kare nigê xwe bavê ser pêpilka yekem û hêdî hêdî merê derkeve heta bi mirov bigihê cihê ku mirov dixwaze. Gelek spas. Piştgirê wan e. Piştgirê nifşê nû me. Piştgirê nifşê nû me. Belê. Spasiyê te dikim, tu bû mêvanê min. Hêviya serketinê ji te dixwazim û em ê her wiha li benda berhemên nuh bin. Hêvîdar im bi wê qelema xurt, bi wî zimanê şêrîn tê gelek berhemê din bidin. Kurdiya te kurdiyek resen e. Wek te jî anî zimên û herikbar e, me re nawestîne. Ez dibêjim qey em wek hev din dîwarî ji ber xelk min jî wer dibêjin. Mala te ava be û her wiha ez dîsa jî doza lêbûrinê li temaşevanê me dikim. Bi rastî jî ka sohbetek xweş e lê wextê me qediya ji ber ku me bernamek din heye. Em ê hewl bidin carek din bi awakê din firehtir dîsa bernamekê çêkin ki kesî ji ber ku gelek gotin gelek mesaj te bar nehatin dan. Lê em mecbûr in bigirin çala me tune ye û her wiha ez kesê ku me temaşe dikin spasî wan jî dikim. Heta yekşemek din li gel mêvanekî an mêvaneke din em ê dîsa li gel we bim. Hêvîdar im heta vê teknîkê de we programa me dernekeve û em ê bi hev re mijarek din li gel we guftûgo bikin. Gelek spas kek Ezîz. Mala te ava be û ez bi xwe wek bûbê eser berhemê nuh dixwazim vî zimanê şêrîn. Her şad û bextewar be. Zor spas ji bo we jî.